Koordînasyona Kongra Star êrîşên cîhadîstên hikûmeta veguhêz li dijî xwepêşandanên peravê Sûriyê şermezar kir û diyar kir ku divê hemû kes li dijî van êrîşan bisekinin. Duh hêzên cîhadîst ên hikûmeta veguhêz êrîşî xwepêşandanên gelê Elewî li beravê kirin û di encama êrîşê de bi dehan kes birîndar bûne û hatine kuştin. Li gorî agahiyan, di êrîşan de kêr û şûr hatine bikaranîn, her wiha hewl hatiye dayîn ku bi wesayetan mirovan birevînin û gaza rondikrêj hatiye bikaranîn. Bertekên li dijî vê êrîşa hovane zêde dibin. Koordinasyona Kongra Star bi daxuyaniyekê ev êrîş şermezar kir. Di daxuyaniyê de ev tişt hate gotin. Wekî tê zanîn li ser esasê xwesteka federalîzm û xwerêvebirin li Laziqiyê, Tertûs, Ceblê û Humsê gelê Elewî xwepêşandanên aşîtiyane li dar xist. Bi hezaran kes tevlî xwepêşandanan bûn û di nava vê xwepêşandanê de jinan roleke mezin lîst. Lê belê mixabin dîsa ji aliyê cîhadîstên hikûmeta demkî ve rûbirûyê êrîşên hovane hatin. Di encamê de jî bi dehan kes hatine kuştin, bi sedan kes hatine girtin, birîndar kirin û îşkence kirin. Gelê me dizane ku li dijî xwepêşandaran ji aliyê cîhadîstan ve rasta rast gule hatiye berdan. Bi tankên zirxî pêlî wan kirine, gelek kes derpe kirine. Ji bo ku ev bûyer ji aliyê raya giştî ve neyê teysandin jî li dijî rojnamegeran êrîş pêk anîn û kamîreyên wan hatine desteserkirin. Kongra Star diyar kir ku ev pêkanîn li ber çavê hemû cîhanê tê kirin û sûcên mirovatiyê û sûcên şer in. Hikûmeta veguhêz ji van êrîşan berpirsyar e. Di demekê wiha de ku ji aliyê Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ve hewldanên ji bo Sûriyeke nenavendî, aşitiyane di asta jorîn de çêdibe, êrîşên bi vî rengî nayên qebûlkirin û derbilêxistina pêvajoyê û diyalogê ye. Divê êdî hikûmeta veguhêz bikeve ferqê ku di Sûriyê de gelek netew hene. Û her netewek jî dixwaze bi rengê xwe û bi îradeya xwe jiyan bike. Li aliyê din em ji hemû raya giştî re dibêjin ku bila li hemberî van êrîşên hovane bêdeng nemînin. Her kesê ku ji bo mirovatiyê, ji bo mafê gelan, ji bo demokrasiyê têkoşîn dike pêwîst dengê xwe derxe. Li dijî van pêkanînan em hemû rêxistinên jin ên li dijî van pêkanînan disekin re dibêjin ku bila hêza xwe bikin yek, bi yek dengî ji bo jinên elewî, ji bo gelê elewî deng derxin. Dîsa em taybet bang li jinên elewî yên hemû cîhanê dikin ku bila piştgiriya xwe ji bo gelê elewî nîşan bidin. Em ê bi têkoşîneke hevpar li dijî pêkanînên cîhadîst serbikevin.